Ew ji Efrînê ye. Ji gundê Erindê ye. Doktor e, nexweşan hem derman dike hem jî neştergerê ciwankariyê ye li Helebê. Kî ye? Hoşeng Hebeş e. Kurê sazbendê navdar Arif Hebeş e. Di mezintirîn operaya Şamê de bi hunermendê navdar re li sazê dide. Yanî hem pijîşkekî zîrek e hem jî sazbendekî yaman e. Li Sûriyeyê hunermendên ji xwe razî bin dibêjin bila Hoşeng di orkestra me de hazir bibe û li sazê bide. Di vê vîdeoyê de hûn ê bibînin Hoşeng li gel Lînda Bîtar û hunermendeke naskirî ye û Husam Tehsîn Beg ew jî kesayetî û lîstikvan û derhêner û senarîstekî gelekî naskirî ye li Sûriyê li ser stêca operaya Şamê sazê xweş dijenîne Hoşeng. بعيد سفارة قلبي نادى زين يمين ياخدني دارة لبوس من هالجبال نتالي نتالي نتالي. رحت انا رحت بصارة قالت برجع فين برجع بالسما.